Em ji Şamê berê xwe bidin Babê li û ji Babê jî dewam bikin. Xelkê Babê careke din nerazîbûn li hemberî baregehên dewleta Tirkiyê nîşan dan. Îro careke din xwepêşandan li dar xistin û tê de hikûmeta demkî û ragihandina wê ya fermî weke berpirsên bêdengiyê jî bi nav kirin. Hejmareke ji xelkê Babê li Çiyayê Eqil li hemberî baregeha dewleta Tirkiyeyê kom bûn û tê de hebûna leşkerî ya dewleta Tirkiyeyê red kirin û daxwaza vegerandina erdên xwe kirin. Ev demeke welatî van nerazîbûnan nîşan didin ji ber ku ji 2017an ve dewleta Tirkiyeyê rûbereke berfireh a erdên welatiyan kiriye baregeheke leşkerî. Lewra welatî dixwazin ew hebûna leşkerî bi dawî bibe û erdê wan li wan were vegerandin. Xelkê wê deverê dibêjin ku mesele ne tenê hilweşandin û kolandin e, lê belê stranên axê, starên axê hatine avakirin û erdnîgariya wê herêmê bi tevahî hatiye guhertin. Di xwepêşandanên dawiyê de xwepêşandêran anîn ziman ku hikûmeta demkî û ragihandina fermî bi bêdengiya tawanbar dikin û piştrast dikin ku nebûna şopandina ragihandinê ji van daxwazan re ziyaneke mezin li wan dike. عام 2017 اجى الجيش التركي على الجبل وهدم بيوت الجبل وبحجة.